Bi sedan şêniyên bajarê Reqayê îro ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan meşeke li dar xistin û soza berdewamkirina tekoşînê kirin. Meş ji pêşiya nexweşxaneya zarokan a Reqayê bi beşdariya şêniyên herêmê, endamên encumena sivîl û leşkerî, partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl dest pê kir. Beşdaran meş di bin dirûşmeya Bê Serok Jiyan Nabe û Bijî Biratiya Gelan berez kirin. Meş li qada jinê veguherî mîtîngê û di mîtîngê de daxuyaniyeke hate xwendin. Di daxuyaniyê de hate tekezkirin ku wê tecrîd nikaribe gel ji felsefeya Rêber Apo qut bike, her wiha soza berdewamkirina tekoşînê heta azadiya Rêber Ocalan hate dayîn. Heta dawiyê em ê destê xwe bikin yek ta ku dengê xwe bigihînin Îmraliyê. Em ê li ser fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan dewam bikin. Ji ber ku bi saya felsefeya Rêber Apo em îro jiyaneke bi rûmet jiyan dikin. Em weke jinên bajarê Reqayê îro li hev kom bûn û banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kir.